Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Ez hêvî dikim ku van pirsên derbarê rewşa hunermendê Kurd Şivan Perwer û êrîşa wî yan jî rexneyên wî Êzdiyan ser ola Êzdayî, Nêzîkatiyê wî ji PKK'ê re bi van çarçoveyê vîdeoyên vî dawiyê ku min daxistin şaş neyê fêhmkirin yanî mebesta min ne ku ez ez wî reş bikim û lê eger eger parastinek hebe yanî ez dikarim bêjim ku ez xwe yekî ji parêzerê Ola Êzdahî me dihesêbim û ew ne bi hewceyî parêzeran e, ne bi hewceyî parêzeran e. Lê eger eger hebe jî ez xwe ji ji şivan wê bêtir ez ola Êzdahî û we ji ber ku qurbanî ne yanî qurbaniyê vê dîrokê dîroka dûr û dirêj in yanî çi xwe seferbam ser serê wan hatî. Eger cihê min di nava parêzeriyê de hebe ez ê parêzeriyê ji ola êzdahî û ji êzdiya re bigirim û ji şivan û ji rêxistinên siyasî re ez nagirim. Lê di van vîdeoyê dawî de ku min behs kirî jî ti wilo mebestekî min tune ku ez Hunermend Şivan de ez reş ez dinirxînim û ez rexne dikim û ez înformasyona didim pêş, ez belgeya didim pêş, stran bin, gotin bin, tiştên vîdeoyî bin ji bo ku ev mesela hanê zelal bi yanî. Gelek kes wilo êrîş dikin, gotin dikin û çawa êrîş yanî şeva hinek kes hene êrîşî şivan dikin, hinek hene hezkiriyên şivan, hinek jî şivan hez nakin. Lê bi bihaneya şivan, bi bihaneya parastina şivan êrîşî me û namûsa me û û tiştên bêexlaq û tiştên kirê. Ji bo gev mesele zelal be yanî. Me berê jî gotiye ez dubare dikim. Li gorî şopandina min ji vê bûyera hanê re birêz Newaf Xelîl derket û lêborîn xwest ji êzdîya re. Min li ser rûpela xwe ya Facebookê nivisand ku ev ne ji xwe de ye. Ev rêxistin daxtê li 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 Newaf kirî heta ku heta ku derkeve û lêborîn bixwaze û meselê şirove bike û di wê lêborînê jî ev lêborînekî wilo ne kêm bû. Ji ber ku Newaf dikarî rê li pêşiya vê mesela hanê bigire ji êrîşa li ser Êzidiya ji ber ew dibêje li gorî gotinê wî, li gorî axaftinê wî ku mijar ne ew bû. Mijar ji rê derket. Tiştekî plankirî tune. Bi vî rengî hanê wilo diaxivî. Tiştek plankirî tune lê dema şivan diaxivî, dema şivan diaxivî û rexneyên xwe yên tund li ser êzdahiyê, ola êzdahiyê û dawa reforma dikir, mamoste Newaf Xelîl jî ji xwe lê guhdar dikir û temaşe dikir û carna tevlî nîqaşa dikir. Rê lê negirt. Yanî gerek Wextê ku însan yanî programê çêker be, lêkolîner be, moderatorê tiştekî be û dibîne mijar ji dervayê rê derdikeve bi helwest digire û û mesele bi dawî tîne ev nebû yanî. Lê dîsa dîsa ew lêborîna bi rêz Newaf Xelîl cihê spasiyê ye û cihê tiştekî baş bû. Tiştekî baş kir, xwest xwe ji vê meselê bişo, saziya xwe ji vê meselê bişo, partiya xwe jî ji vê meselê. Yanî ku berpirsiyariyê ê helwesta şivan, şivan radihêje. Ne Newaf Xelîl, ne navenda wî ya lêkolîna, ne partiya wî ya PYD'ê, ne partiya wî ya PKK'ê. Ev tiştekî baş e. Ev gavekî yekemîn e yanî ji bo mesela ji bo ku mere tişta dîmen bi giştî binere û û nirxandin jî li gorî vê dîmena giştî bi. Berî çend roja xuyayê Çira TV Çira TV ku kanalekî televîzyonê ê satelaytê ê Êzdiyayê lê a PKK ye. PKK çawa yanî dikir ku Carê mesela ji bo Kurdê Sûrî wê kanalekî televîzyonê çêbike û navê bi Ronahî ji bo tenê Kurdê Sûrî û reklam û propagandaya PKK'ê di nava Kurdê Sûrî bike. Kanalekî televîzyonê çêbike ji bo Kurdê Rojhilat navê bike Newroz. Kanalekî televîzyonê çêbike yanî ji bo berê jî ev ev islûb hebû. Yanî ji ji destpêka PKK dema Med TV eger tê bîra we her roja şemiyê û yekşemê çend saet terxankirî bû ji bo weşana bi Siryanî, Aşûrî û Siryanî ev ev berê hebû. Di Med TV jî di Med TV di Medya TV di û di û di Roj TV jî di nizam ana di Stêrk TV di heyî ya tune ye. Hemû alav kanalê televîzyonê PKK ev tişt hebû. Yanî berî ku ku li li ola êzdahî kanalekî ji bo ola ji bo êzdiyan û ola ezdahî çêbike ew kanalekî PKK ye. Ew kanalekî rêxistinî ye. Kanalekî rêxistinî ye û qaşo mijarên yanî olî û êzdayî dikin. Lê ev rêxistin bi tevahî rêxistina Partiya Karkerê Kurdistan qaşo yanî rêxistinekî yanî laiklîzm ilmanî ye. Îşê xwe ji ola nayne. Yanî ne çê ne xerab xwe nêzîkî van mesela nake û û ola wilo nake alavê reklam û propagandaya xwe. Qaşo wilo yî yanî. Berê guh da yanî PKK wilo guh nedda mesela êzidîbûnê. Dîroka PKK û êzidî ez ê beşê di dua li vîdeo ez ê behsa vê mesela hanê bikim. Lê di vê vîdeoya ku di Çira TV de bi taybet programekî bi taybet grûbekî kes anîne ê berpirsê saziya û rêxistinê ê êzda ê êzdiya ê yanî dîrekt ne dîrekt nêzîkî PKK ne. Hinek kes jî ez nav wan ez wan yanî şexsî ez wan nas dikim yanî meselen xwişka şehîd Bêrîvan ez texmîn dikim mamosta Xanê Xwişka Benefş Eydal şehîda PKK'ê ya bi nav û deng xanê di nava rêxistina PKK'ê jî cî digirt. Li Libnanê jî mwêdî, li Sûrî jî mwêdî ev mijarekî din. Lê ev wextê ku tu programekî taybet çêbikî ji bo bersiva şivan di Çira TV de heqwasa kes dibîne, berpirsê olî jî bîne. Ji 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 qata şêxan û û berpirsê rêxistin û sazî û komeleya jî dibîne û hemû bersiva şivan bidin dêmekî ev biryar biryara rêxistinê ye. Dêmekî PKK distê xwe ji şivan perwer şişt yan jî ji helwestên şivan perwer şişt. Li kur di Çira TV de. Çira TV kî ye rêxe yanî ji xwe li programê wê wê bişopînin û şêweyê axaftina di hundirê programa de bişopînin a rêxistinê ye a PKK ye yanî. Yanî na rewşa şivan bi rastî wilo rewşekî min dizanî PKK ev malî yanî ez ez ji şivan perwer bêtir PKK nas dikim. PKK heya demekî yekî bîne bi kar bîne ji bo hinek tişta piştre şaştiyek yan tiştek wî çêbibe wî efû nake. Dema berjewendiyê rêxistinê têkeve meydanê. Niha di li cem PKK êzdî ya şivan perwer di mîzanê de di qapanê de giringiya kî heye yanî Dev ji êzdiya berdin û şivan qezenc bikin wekî hunermendekî bi nav û deng û qerase û û gubgube û nizanim çi. Yan jî êzdiya qezenc bikin û şivan wenda bikin. PKK nikare her du her du mesela ew bike. Dibê ji bo êzdî razî bin Ji ber ku êzdî girîng in ji PKK'ê re, dibê şivan bibe qurbanî vê meselê û xuyayê xuyayê tiştekî wilo heye yanî ev êrîşa li ser şivan di hindirê Çira TV de şivan fêm dike û dibê lê binere bi şekî li ber xwe bikeve. Bi şekî wilo li xwe vegere û li ber xwe bike li ber xwe bikeve ka bê çi anî serê xwe û ji xwe re strana lo me çi kir me çi kir mi çi kir mi çi kir. Ne me, mi, yanî şivan. Li xwe mi çi kir, mi çi kir, mi xwelî li serê xwe kir. Dibê li wê stranê je ne bi me, bi mi, bi sîxa mi, yanî ew ji xwe re xweşik lê guhdar bike û bi çek li xwe vekir. Yanî ji bo ku PKK nas bike bê PKK çi mal e. Yanî şivan jî dikarîbû lêborîna xwe bixwestana û li ser hişkiyê nekirana. Te nakevî yanî tu reformxwaz bi dêvê tu ji nava ola êzdayiyê reformxwaz min me behsa va mijarê hanê di gelek vîdeoa dikir. Lêborînê bixwaz. Bêje ez şaş bûm. Ji me re nebe Abdullah Ocalan. Mamoste Şivan Perwer. Ji me re nebe Abdullah Ocalan. Yekî be Abdullah Ocalanekî me tenê bes. Cemîl Bayikekî me tenê bes. Tu jî ji me re nebe Abdullah Ocalan. Xwedê ji te razî. Yanî ji bo çareserkirina mesela Kurd Abdullah Ocalan behsa em bêjin behsa çareseriyê bikine. Ey bêj wela çareseriya mesela Kurd neteweya demokratîk û komara demokratîk. Ji bo çi? Ji ber çi? Wê ji mir vegerê şaristaniya Enka û Maya û Aztek li Latîn Emerîka û û li wê derê û jiyana wan û urf û adatê wan ji tenê ji bo ji mir behsa çareseriya mesela Kurd li Kurdistanê, li Rojhilata Navîn, li herêma me wê biçî ji mir Enka û Maya û Aztek û çil wir li Emerîka çêbû berî 499 sala. Berî heft heşt hezar û çend sed û çend sal yanî. Ocalan wilo yê tî jî wilo te dikarîbû bi rehetî bi hêsanî bêje ez lêborîna xwe dixwazim. Ne eyb e, ne eyb e. Lêborîn insana kêm nake. Insana hildide, insana bilind dike yanî. Te bigota ez şaş bûm, gelî biraderên hêja, mebesta me ev bû, biraderên me yê êzdî, êzdî ser serê me, taca serê me, dilê me, roniya çavê me. Ê ne tu dibêje ji êzdiya hez dikim û tu êrîş dike. Wilo nabe. Wilo nabe yanî ana ê me ez nikarim bêjim wala ez berê min ji PKK hez dikir ez ana ji PKK hez nakim. Ez nikarim bêjim wala ez ji PKK hez dikim û ez rex ez ji Ocalan hez dikim û ez rexne dikim. Wilo nabe nabe. Ra nabe yanî erê rexne ji hezkirinê tê bes ê te rexnê te nebe rexne ya mamoste yanî qusûrê negire çek li birayê xwe yê biçûk guhdar bik. Yanî li evê derdora te wilo ji te re şabaş û tilîlî û ji te re def û zirnê dixin ya û ji te re wilo xweş dikin vana te dehf didin. Vana te ber bi xerabiyê de dehf didin. Biçek li kesên li dengên cuda li tu ji mir diçî li behsiya guhdar dike Xwedê ji te razî kesek li behsiya guhdar dike tu biçî bi saeta bi yekî behsî re ku tîcaretê bi namûsa êzdiya kirî. Bi namûsa êzdiya kirî. Ji mir komenta bi navê sexte komenta dinivîsînî dibêje ê erê ma çi pê veyî? Çêtirê DAIŞ bikujin ew ê jî wan ji DAIŞ bikirri û bifiroşe di qat sê qat perê perê ku ji DAIŞ kiriyê jinên êzdî ji DAIŞ kiriyê bifiroşe xelkê wan malbatê wan bi di qat sê qat pere. Diçû bi navê bi navekî wilo bi navê sexte jî derbas dî û komenta jî dike. Ceyê ez wî nas nakim. Yani ez komîtî wî nas nakim. Gelek kes hene komenta bi navên sexte dinivisînin ez wan nas dikim. Meselen yek heye îdî wî wî bin baş nas dikin yanî Bahr el Ulûm û Mustenqe el Mearif ew jî bi navekî sexte wê ji mir derbas bibe hinek komenta binivîsînin. Min lê bersiv lê da. Min bersivê de û min wilo min jêr di bersivê de min jêr yanî wilo îşaret kir ku ez te nas dikim yanî tu cî di komenta xwe ra kir yanî. Fêm kirin û yanî tezî xwe hezar cilî jî li xwe kir ez ez ê wî nas bikim ez ê wî ji nav hezar kesî derxînim. Guh van kesê han ned. Mamoste Şivan Perwer guh van kesê han ned. Te xwe xist di vê rewşa hanê yanî ne emrê te alîkar e ne tecrübeya te alîkar e di van di van çend salên dawî de Xelk li husnul xîtam digere. Ê te yanî 66 salî te xwe xist vê warê hanî. Ji te ne lazim bû. Me ji ewil ji te re got ji te ne lazim bû. Uca te jî bi serhişkî û înad uca tew a xweş. Tew a xweş hey mala va. Yanî ya kesek derdikeve wilo diaxive ê ku êrîşî min dikin xwe ji cem Xwedê di Xwedê Xwedê wan dikuje. Ka te bi Xwedê ke ev yanî ev gotin e. Ev gotine yekî yekî eqaşo markslîst, çepgir, nizanim çi û û Xwedê ji me hez dikim û ji Xwedê hez dikim û kî êrîşî min dike ji cem Xwedê de. Ya mane li ser şanoyê xelk hatin li te xistin. Çend car hatin tiştê te konsertê te xera kirin û û tehdarî me nedî kesek wela celtalê xist ji ber ku bi destê xwe êrîşî Şivan Perwer kir. Me nebîst. Ka ji me navê sê çar heba bêj. Ma ev negotinin, negotinin. Muhammed wilo negotiye. Ebu Leheb û Ebu Cehil mervê Muhammed bûn êrîşî Muhammed kirin. Xwedê got ez di dinya de de ez ê ez ê ez ê wan ceza bikim. Ez ê wan seza bikim. Cihê wan cehenemeyî ne li vê dinyayê. Ê te yanî ji a Muhemed jî xwe. Ocalan wilo negot. Ocalan negotî ku kesekî êrîşî kî kî di vê di tarîxê de tevayî ê ê ê oldar ê bawermend kesek ev gotin ji devê kesî derneketiye. Yanî em nizanim te tu çawa tu çawa bi çi mentiqî vê vê mesela wekî êrîşî bike ama ji cim Xwedê de cim Xwedê de hate nedî mir û tiştek pêr hat tiştek hat serî wî. Ev çi ye yanî? Demek niha rewşa birêz Şivan Perwer yanî rewşekî ku beroyî nahesidîn li serê gunehê me rû pê tê. Yanî xwe xist çi halî, hewcet nedikir, xwe têxi vî rewşa hanê, layiqî xwe dît kêfa xwe yî. Li min guhdar nake li dever meverê din ê yanî li ê ê dilso hevalê nêzîkî xwe yanî ez ne hevalî wî me û ez ne ji guhdarî wî me. Ya niha meselen min berê jî nirxand niha ji şiva stranên Şivan Perwer ez yanî belkî 4-5 stran ez derxînim ez dê guhdar bikim. Xezal Xezal ewa Hemed Arif Hemed Arifê Cizîrê ye. Xezala min delala min konê bavê te çî te ji xwe muzîka wê gelekî xweş. Gelek ez nizanim ev ya folklor e ev ya çi ye bes muzîka wê û tewzîa muzîkê parvekirina muzîkê gelekî xweş. Heta roja îro ez lê guhdar dikim. Min bêriya te kiriye ji xwe gelekî xweş. Çend stran yanî di nava hinera ezmûneya Şivan Perwer ez ji xwe ê me ez ji van tişteyan hez dikim. Ez zêde ne guhdarî wî min yanî. Û zêde ji mir ne serokê hunerî û serokê rewşenbîrî û ne pîvan û ne serokê netewî yanî xalas em zarok bûn em biçûk bûn me li şivan guhdar kir me destpêkê got me wek her kesî lê piştre me li jiyanê nerî me li praktîkê nerî me li rewşê nerî me dît ku em heya çi derence em wilo hatibûn xapandin tevlî wilo şivan perwer hunermendekî kurd e. Êrîşa li ser wî, êrîşên kirêt li ser wî min berê jî şermezar kirî û ez dîsa jî şermezar dikim. Ne, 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 nayê qebûlkirin. Rewşa Şivan Perwer niha rewşekî ne baş e. Yanî ez çî bihesidim? Yanî tu hinek kes ji min re dibêjin tu wela tu Şivan dihesidi û tu cê diqehere û tu nizam çi û çi kîna min li ber wî heye? Tiştek wî wî tune tune ez wî em neyê neyê yanî ava me cokî nare. Ne helbestvan e, ne rojnamevan e, ne romannivîs e, ne yanî û ez ne hunermend im, ez ne muzîsyen im. Tişkî me yanî em em nagên hev. Di kurdîtiyê de em digên, di mirovatiyê de em digê hevdû de digêjin hev. Di warê huner û çandê de em digêjin hevdû de. Wekî din çi ava me cokî din nar ez çî wî biqehirim. Yanî behsa min navî wî min min digot navî wî navî wî ne li gorî wî navê wî yanî na behsa fewdaliyê dikine pir rexneyê fewdaliyê dikine civaka yanî civaka gundî rewşa gundîtî beşekî ji fewdalîzmê navî wî jî şivan ji ji rewşa xizanî û perîşanî û feqîrtî û û rewşekî kurdî ji wir tê dema min got navê xwe biguher ne li gorî te ye kurdê me aciz bû. Şivan jî aciz bû. Ê navê xwe biguher. Ya yani mesela mesela me behsa gelek hunermenda kir. A ji xwe re ezmûneya hunermend Nîzamedîn Ereç yani navê xwe kir ne navê berxwedan û serhildan û şivan û û çiya û niza newal û kanî û çem û ne ne Feqê Teyran me nedizanî dema em zarok bû me bîr nedibir navê Feqê Teyran çi ye. Vê dawiyê me nas kir ku navê helbestvanekî kurdî sofî yanî û navdar û û giranbiha ye. Li gorî vê li gorî kevne edebiyata kurdî a resen, a a kûr, a feylezofî, a a sofîzmê. Û ji xwe li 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 ma ma dengê dengê yanî asta hunerî asta hunerî û asta zanebûna muzîkê û heta deng a Feqê Teyran binerin û li a Şivan binerin yanî. Yanî yanî Şivan me nikar pê pîvî ye. Şivan yanî bi rastî li cem vî hunermendê han li gorî me li gorî me ha ew rastî şivan e yanî. Yanî rêz û rêz û hurmet ji bo hemû şivanên Kurdistanê lê yanî pir bilind e Nîzameddîn û navî wî bi keda xwe, bi hunera xwe, bi dengê xwe, bi ewa xwe xwe di nava Kurda çêkir. Şivan der ne Nîzameddîn Ereç derneket. Û ne got kî me ez û hevalê bargeran û heval Robson û nizam çi û Hoşimîn û çîrok mîrokê han negot. Ew jî çepgir bû. Yanî di nava Kurda Feqê Teyran jî heye di nava Kurda jî şivan heye yanî. Rewşa şivan ne baş. Ha pkk wilo xuyayî. Pkk yanî lê divê divê maseya ku di Çira TV de tiştê wilo wilo sosret û ecêb yanî ev biraderê me yê êzdî ê ku êrîşî şivan dikirin. Yanî çi eleqeta Partî Demokrat e? Wilo pkk wilo kir di wê programê de û ez ê lînka wê deynim û ji xwe re lê temaşe bikin. Pkk di wê programê de wilo berê xelkê da berê êzdiya da ku ku tu dibê qey Şivan Perwer endamê Partî Demokrat. Tu dibê qey Şivan Perwer li di saziyên ragihandinê ê PDK êrîşî êzdiya kiriye. Şivan Perwer ne tenê li cem Newaf Xelîl yanî saziya Newaf Xelîl ne tiştek li ber Stêrk TV. Şivan Xelîl li Stêrk TV li kanala PKK gelî biraderên Çira TV mane we dît li Stêrk TV dîsa rexnê xwe û gotinê xwe û tiştê xwe li hemberî Êzdiya dubare kirin. Herin ji hesab ji PKK bixwazin. Ji PKK'ê re bêjin hûn diçin berê xwe din Newaf. Herin ji PKK'ê bixwazin. Bêjin pkk ev haqwasa salan bi te re û ji bo xatirê te em şerê nizanim çi dikin û ji xwe me Şengal jî da te û em ji te re pîne dikin û em hezar tiştî ji te re dikin te çima mesela derfet û rê da Şivanperwer Di saziya te de, di kanala te ya televîzyonê a sereke, a stratejî Stêrk TV êrîşî me bike. Kesek di nava wê civatê de, di nava wê ku piranî Kurdê Bakur bûn. Piranî Kurdê Bakur, belkî yek di do ji Kurdê Sûrî jî hebû û ji Kurdê Iraqê jî yek hebû lê piranî Kurdên Êzdî ê Bakur bû. Vegerin û binerin. Eger nîv bi nîv bijî ez qebûl dikim. Lê piranî Kurdên me yê Êzdî ê Bakurê Kurdistanê bû û êrîş li ser Partî Demokrat û êrîş ne tenê wilo yek ji wan êrîşî li ser merceiyeta olî a a Êzdiyan dikin. Yekî ê rûniştî êrîş dike û dibêje dibêje ola Êzdahî teslîmî partiyekî kirî. Ev gotin gelekî giran e. Ev gotin bi rastî gelekî giran e. Li ser kanala televîzyonê a Çira TV a pkk êrîşî serokê olî ê ê bilind Baba Şêx kan navî wî biborin yanî ez navî nizanim Baba Şêx ka wekî yek di hindirê wê di wê civatê de vegerin vîdeoyê lê temaşe bikin binerin Çi dibêje? Dibêje dibêje rexneyê me li wî rexneyê êzdî ya yan jî rexneyên wî li wî kesê han heye ku ku ola êzdayî û êzdiyan teslîmî partiyekî siyasî kiriye. Teslîmî kî kiriye? Teslîmî PDK'ê kiriye. Ev jî heye. Yani ev ê kesê ku ku merciyeta xwe serokê xwe yê olî ê giştî bi vê bi vê bi van rexneyê hanê dibê dibê yanî êzdî li hemberî wî jî wilo bêdeng nemînin. Li hemberî PKK jî bêdeng nemînin. Yanî ev kesên ku ku dibînin ku PKK êzdî wekî alav çawa şivan li hemberî PDK bikar anî bi şêweyekî dîrekt ne dîrekt niha êzdiya li hemberî şivan û li hemberî PDK. Yanî wilo tiştekî tiştekî jî nakeve aqila. Tiştek nakeve aqila te dibê qey şivan endamê PDK'ê ye, tu dibê qey şivan di kanalê televîzyonê ê PDK'ê êrîşî êzdiya dike. Me em behsa melakî li Zaxo bikin, melakî li Zaxo êrîşî êzdiya. Nizam filan kes li li filan êrî ev melê Zaxo ev melê Zaxo ma melê PDK'ê ye. Ma di kanala PDK'ê de gotiye, ma saziyên PDK'ê de êrîşî Êzdiya kiriye. Mela ku ji xwe re derdikeve dibêje. Ew mela ke hezar Êzdî jî hene derdikevin li ser YouTube û sosyal medya êrîşî bisilmana dikin. Ev jî heye. Divê me re vê jî bibînî yanî. Yanî her kes her yek û û li cem wî jî hene. Çawa ê wek wî melê hanê êrîşî Êzdiya dike, hinek li cem Êzdiya jî hene. Êrîşî Kurda, êrîşî serokatiyên Kurda dikin, êrîşî ola Îslamê dikin. Ev jî hene. Divê biraderê me yê Êzdî dema biaxivin vê jî bibînin. Vê jî bibînin. Di wê çarçoveya wê civatê de êm ez wilo têgihiştim ku pkk diştê xwe ji Şivan Perwer şişt ku em vî meselê naparêzin, ti eleqeya me pê tune û rexneyên tund li derî vekir rexneyên tund tund di sazîkî ragihandinê ê PKK'ê li hemberî Şivan Perwer were kirin. Îja eger Şivan Perwer zerrak zerrak xîret û kurdîtî li cem wî hebe yan ji xwe hez bike yan ji xwe hez bike wekî însan ha wekî însan debere here dîsa silav li PKK'ê bike û li medya PKK'ê de derke. A bere li zêdetirî saet û tiştek here ji xwe re li wî tema li wê vîdeoya hanê temaşe bike bê PKK çawa wilo ma ser rêz kiribû zêdetirî heşt kesa anîbû û û programekî taybet ji bo êrîş li ser Şivan Perwer û daxuyaniyên Şivan Perwer çima ji ber PKK xwe bişo çima ji ber ku êzdî dew li PKK kirin. PKK dema di pîvanê de min got êzdî ya Şivan Perwer êzdî ji ber ku ez ê niha werim têkiliya êzdî û PKK. Ji salên heşteyî de heta roja îro êzdî Ege wek rêxistinekî siyasî piranî piştgiriya PKK'ê kirin. Hinek êzdiyên PDK'ê jî hene, belkî hinek ê YNK'ê jî hebin lê piranî kutla sereke bi taybet ê di Ewropa de ku hemû rewşê wan î madî jî baş e, piştgiriya PKK'ê kirin. Bi pereyê xwe, bi alîka şervanê wan pir kêm bûn. Yanî di nava PKK'ê de Êzdî hebûn, bes kêm bûn. Di nava serkirdayetiyê de vê dawiyê rehmetiyê Zekî ez wî nas dikim, Zekî Şingalî ew Sozdar Evêsta ez wê jî nas dikim. Me me yanî me Zekî jî diye û min Sozdar jî diye. Wekî din çend kesên din yanî pir kêm in ser tiliya tên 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 jimar yanî ne cihê wilo biryarê wilo Vê salê dawî piçekî wilo derfet dan wan ji bo bibin di nava konseya serokat ne serokatî komîta navendî ya PKK'ê. Lê berê Êzdî di nava serkirdatiya PKK'ê de tune bûn. Ji kesên damezrênerên PKK'ê kesek Êzdî tune. Ji qata didwa ê a kesê meselen em di wê qonaxê de bijimêrin, di wê qonaxê di qonaxa 73 heya 78 heya heştêyî heya salê heştêyî Em bijimêrin çend heb êzdî di nava serkirdayetiya PKK'ê de wê çaxê hebû, yanî ev pirs e yanî pirs e. Kengî PKK mijûl bû mesela êzdiyê, nav min vegerin rojnama Serxwebûn jî behsa êzdiya nake, behsa elew di van çend salên dawî de êdî behsa meselê olî dike. Partiyekî ilmanî çepgir behsa meselê olî dike ji kêm kêm kom pêkhateyên ê ê mezhebî û ê olî ê kêm ê kêm rexne li îslamê jî dike rexne û li pir kêm li mesîhiyetê li cihû na li îslamê rexne dike ev di kitêbê Ocalan jî di di kitêbê yanî rexne li ola heye bi tevayiya hora lê terkîz li ser îslamê ye. Niha divê di piştî çîroka Daîş û Şingalê hemû êzdî ew piraniya êzdiya yan jî şe'b yanî hêza PKK di nava a camewarî a di nava êzdiya de xurtir bû û piştgiriya Aborî ji Ewropa bi yanî li gorî agahiyê ku ji min gihaştin bi hez bi dehhezara bê hesab êzdî jî êzdiyên li Ewropa rewşewanî ekonomî baş e xwedê zêde bike pir pir alîkarî dan pkk ji bo çîroka Şengalê ji bo rewşa Şengalê û rizgarkirina Şengalê û kampa û tiştên bi vî rengê hanê. Ev hemû diçi butçeya PKK. Ev hemû diçi ev perê êzdiya heta roja îro ev çend sal e ka niha ge hesab bikin bi milyona êzdiyên Ewropa pere yan jî ê Sovyeta berê. Pere dixin butçeya pkk ji bo çîroka Şingalê û parastina Şingalê. Ew jî pkk jî Êzdiyan bi hinek dirûşmeya dixapîne. Xweseriya demokratîk û li Şengalê û înşallah ez wek kes wek kes ji bo ku biraderê me yê Êzdî şaş fêm nekin yenî. Ez wek kes ez bi dewletekî Êzdî re bim. Dewletekî Êzdî serbixwe, dewleta Êzîdxan ya Êzîstana demokratîk a serbixwe. Ez pê re me. Ez bi mafê serxwebûnê ê Êzdîya re me. Eger Êzdî wilo bigihîjin qerarekî ku bêjin ji Kurdistanê jî qut bibin, ji Iraqê jî qut bibin, ji hemû derî qut bibin, dewletekî ji xwe çê ez heya wê astê bi vî mafê han re me. Û ez diparêzim. Mafê wan e. Xwe dibînin neteweyekî, bera xwe bibînin neteweyekî. Cihû ji hezar netewî bûn û ola xwe kirin netewe, ê êzdî ola xwe dikin netewe ne ji hez yanî êzdî ereb tune ne. Êzdî ê efrîqî yan jî faris tune ne. Êzdî yan kurd in yan êzdî ne. Eger xwe kurd nehesêbin êzdî ne. Yanî rewşa wan î ku ji xwe bibin xwedî dewlet ji a cihûwan jî çêtir e. Cihû cihê reng bûn ji aliyê netewî, ola xwe kirin yek, ê wan ev problem li cem wan tune. Ol jî yek e û netewe jî yek e. Dikarin bibin dewlet. Ez di bi mafê serxwebûnê re me, êzdî yar. Lê ma serxwebûnekî çawa? Serxwebûnekî ne bi alav di destê rêxistin û partiyekî li dijî partiyekî din. Niha entelektuelê êzdî bîra vê mesela hanê dibin. Bîra ku pkk wan bi kar tîne. Li dijî ji bo berjewendiyên hizbîtî û siyasî li dijî rêxistinekî kurdê din. Ne mesele ne xweseriya demokratîk yana meselen ez rexne li rêveberiya Şingalê bikim ey bêj wela parastina li dijî mafê me yê û naxwazin nana bibe eynî çawa ku di wê programê han ê Çira TV de bere Şingal bibe Vatîkan e bere Şingal bibe Vatîkan ez pêre Şingal bibe Vatîkan bibe dewletekî serbixwe heta dawî lê bere Kurdistan bibe serbixwe bere serbixwe Kurdistan bibe serbixwe ez ez piştre me inha İtalya serbixwe yê dendrê İtalya Vatîkan yani Vatîkan heye. Wekî sembolîk, wekî cihekî olî, wekî komarekî olî yanî di hundirê di hundirê Îtalya de ser serbixwe de bere ku bere Kurdistan nebe serbixwe. Ez vê jî razî. Ez vê jî razî. Lê bere PKK vê komara Êzîdxan ya Êzîdistan yan jî hûn çi navî lê dikin bikin. Komara Laleş a Demokratîk. Komara Şengal a Demokratîk hûn çi navî lê bikin bere bi rastî serbixwe be. Ne alavekî kerdekî di destê PKK'ê de be. Û ez PKK'ê nas dikim hûn jî PKK'ê nas dikin. Heya dereceyekî hûn jî PKK'ê nas dikin. Ez vê qebûl dikim. Niha eger çima niha di PKK êdî destê xwe ji şivan şişt Dît ku dextê Êzdiya heye wê Êzdiya wenda bikin. Êzdî wenda bikin Şengal wenda kirin. Ev çîrok û çîrvanokên PKK di dirê Şengalê û parastinê û nizanim çi û nasname û dibîne ku di ragihandin û medya PKK de êrîş li ser Êzdiya û ser zimanê hunermendekî payebilind. Hunermendekî ku ku pesnê Ocalan dide û rexne li serokê serhildan û şoreşên Kurda dike. Pesnê Ocalan dide dibêje la zarokê gel e û rexne li partî û rêxistinê û serokê din dike. Pesnê Ocalan dide û rexne li li ola Êzdahî dike û dibêje pêwîstiya wê bi reforma heye û li kur li sadiyên PKK. Ê vê heqê Êzdiya heye, heqê Êzdiya heye isyanê. Li hemberî PKK'ê bikin û heya derecekî kirin. PKK ev ji ber xwe nake. Çira TV emr û telîmat PKK nadi berpirsê Çira TV programekî çêbikin û êzdiya bînin dora hevdû û êrîş bikin. Debere ew programa hanê were Stêrk TV. Ne li Çira TV, bere were Stêrk TV, bere here Ronahî TV û bere ew programa hanê bigerin li kanalên televizyonên pkk ji bo ku xwe ji vê mesela hanê pkk bişo û û êzdiya. Razî bike û Şingal ji dest neçe. Niha ew kesên ku li wê derê civiyan di Çira TV de qey nabîzin. Qey ne wilo tiştek wilo hesab ji PKK naxwaz nabêjin Êzdî guneh in zarokê Êzdiyan nekin şervan. Dem ne ew dema ku win Benefş Eydal rehmetiya Bêrîvan hezar cê wê bihuşt bi. Yanî di di boşta nûranî û û bi rehmet û şefaeta Tawisî Melek li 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 wê derê bi. Yanî wê dema hanê di ku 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 Benefş kirin şervan û Benefş di di 89 di jiyana xwe ji dest da ne ew dem e. Ne ew dem e ku tu rabi zarokê Şingalê Tu wan bike çekdar û şervan û tu wan bişîni dever me verê din şer bikin. Ne heqê Xwedê ye yenî. Êzdî vê mesela hanê dibînin. Ev kom komkujiya heftê û pênca a heftê û pênca 74 komkujî û û bi serê wan hatiye ferman bi serê wan hatiye 74 a heftê û pênca a heftê û pênca wê PKK bi serê we bîne. PKK wê fermana 75 bi serê we bîne. Zarokê wan yanî niha yekî di hundirê wê derê di wê civînê de dibêje wilo yanî şirove dike ku em çima jinên xwe nadin misilmana, keçên xwe nadin misilmana ji ber ku yanî ola me em kêm in, em hindikek in ji bo em xwe biparêzin. Ji bo em xwe biparêzin ev tişt tê han me ev prensîp heye di ola êzdahiyê de rast ne rast Ev a wan e. Me ne tedexulê di vê meseleyê hanê nake. Lê ev kesê ku vê prensîba hanê dide pêş, bereş cesaret li cem wî hebe ji PKK'ê re bêje zarokê êzdî ya zarokê ola êzdî xeta sor in. PKK îşê xwe ji wan neyn. Îşê xwe tu tê diparêzi mala te ava. Tu diparêzê jî bi milyona êzdiyên Ewropa û êdiyên Kurdistanê bi milyona pere didin te. Bi milyona û şehîd jî dane te û qurbanî jî dane te. Bes e. Yanî tu dawa çi li zarokê êzdiya dike? Guneh in. Di komkujiya di derbas dibin nizam çawa di PKK jî wê her ji mir wan istismar bike û wan bike şervan û wan bike çekdar û bişîne filan derê bişîne bêvan derê û nizanim çi û berê jî min gotî ez dubare dikim. Pêwîstiya Efrînê bi zarokên Şingalê tune. Pêwîstiya Amedê û û û Dêrsimê û Mûşê û Bîngolê û û Colemêrgê bi zarokên Êzî ê gerîla ê çekdar ê şervan tune. Vê dibê şêx û pîr û mirîd û nivîskar û entelektuelê êzdiyan ji PKK'ê re bêjin. Dibê Hoşeng Biroka û Tariq Hemo vê bi kurmancî û bi erebî ji PKK'ê re bêje. Ne devê xwe bigirin û bi dîrekt û ne dîrekt reklam û propagandaya PKK'ê bikin yanî û ji PKK'ê re bişon û tilîlî tilîlî ji PKK'ê re bikin. Vê jî bikin. Bes ji PKK'ê re bêjin zarokê êzdî ya xeta sorê nêzîkî zarokê me. Hûn pera dixwazin, hûn çi dixwazin em bi werin. Lê êzdî guneh in. Guneh in wan nekin şervan. Ez xwe we hemû vîdeoyên Şengalê, dayikên Şengalê didît, çawa gazin dikirin, çawa dikirin hewar û digiriyan ku pkk zarokê wan biriye kiriye şervan. Ne li Şengalê jî xwezka wan li Şengalê bihêlin. Xwezka wan bike çekdar û wan li warê wan bihêle, li gundê wan bihêle, ê wan bişîne deverê din. Yanî dîroka êzdayî û û yan jî ola êzdayî yan jî civaka êzîdî û PKK tim yanî çîrokekî wilo ji aliyê êzdî ya bawerî ye. Bawerî bi PKK tînin. Bawerî bi gotin û çîrok û şîarat û dirûşmeyên PKK tînin. Projeyên PKK bawerî ye. Lê ji aliyê PKK istismar e. Istismar e yanî istismara olî ye, istismara li hemberî Partî Demokrat e, istismara li yanî xwe xwe dike bavê wan û xwediyê wan û nizanim çi û û me we parast û ne em bûn wê we qir bibûna û ne em bûn wê tune bûna 74 ferman serê Êziya hatin ma wan 74 73 72 ma wê çaxê PKK hebû. Kê Êzdiya parast? Xwedê ku Êzdiya parast. Tawisî Melek Êzîdiya parast. Şengal Êzîdiya parast. Êzîdî bi xwe bi xwe xwe parastin. Pkk wan parast. Ev 72 ferman, 73 ferman berî DAIŞ'ê kî Êzdiya diparast? Na pkk û derdora pkk wê bikin min me we parast. Em bavê we ne, em xwediyê we ne, em ji wer bêjin rabin rabin, rûnên rûnên, bimirin bimirin, bijîn bijîn. Mantiqê pkk bi vî rengî nêzîkî Êzdiya bû. Mixabin, mixabin gelek kes ji derdora Êzdî bi van çîrokên pkk ev heq qwase sal e, heq qwase sal tên xapandin. Ez nabêjim Partî Demokrat ji Êzdiya re tiştên gelekî xweş, tiştên gelekî baş. Na, ez dema ez li wir bûm jî min rexneyên tund kir. Herêma Şingalê gerek gerek yanî xweştirîn herêm be di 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 Kurdistanê de ji aliyê çûn û hatinê, ji aliyê ekonomî, ji aliyê yanî piştgiriyekî mezin dibê ji herêma Şingalê re bihatana kirin ji salên 2003 heya berî felaket û komkujiyên DAIŞ'ê. Lê mixabin nebû. Nebû. Lê Partî Demokrat neçû wekî PKK xwîna Êzdiya û zarokê Êzdiya istismar nekir. Nekir. Dibê merevê nas bike. Û ev kesê ku dibêje berê xwe dide Baba Şêx û û rexne dike û dibêje ola Êzdayî xistî xizmeta xizmeta partiyekî û mebesta wî jî PDK ye. Bere ew jî xwe ji ji himbêza PKK ola Êzdahî nexe ji distê PDK dernexe û nexe distê PKK. Bere serbixwe bû li halê xwe bin. Yanî hemû rêxistin, hemû nivîskar, hemû rewşenbîr vê ola hanê biparêzin. Van mirovê han, van qurbaniyê han biparêzin. Yanî ji dist wan neyê yanî rastiyê bêjin hema bi kêmanî rastiyê veneşêrin. Mebesta min ji vê vîdeoyê ku ez piçekî vê xala hanê, vê aliyê dilpaqijî, dilpakî, dilsoziya Êzdiya derbarê pkk bînim ziman û aliyê istismarê a pkk ji ola Êzdayî, ji xwîna Êzdiya re, ji trajediya ji trajediya Êzdiya re ku çawa dike alavekî ji alavên propaganda û ragihandinê û istismarê û êrîşê li dijî Herêma Kurdistanê û li hemberî Partî Demokrat û li hemberî Birêz Berzanî. Niha şivan ez dibêm qey şivan yani dibê piçekî piştî vê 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 vî hemamê ku jêr çêkirin li Çira TV de ew behdele behdele çî behdele bi zimanê Tirkî yani ew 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 êrîşên wilo bi ser wî de Çira TV de bereş xwe re her wer û lê guhdar bikin. Ji bo carekî din distê xwe dax bike ha. Distê xwe dax bike û carekî din venegere silav li PKK neke. Ji nas bike ka PKK yanî berê jî nas kiriye yanî PKK niha niha Stêrk TV ser navê Şivan Perwer qeyd bikin bi milyona derbasî Kon TV bikin gerek Şivan Perwer hayê xwe ji xwe bîne û û êdî xwe danexîne wê asta hanê piştî hewqase behdele, piştî hewqase êrîş, piştî hewqase reşkirin di Çira TV de û jejmir dîsa vegere hembêza PKK û bêje PKK zarokê gel e û PK û Ocalan zarokê gel e. Erê zarokê gel e bes zarokê gelê ê ku êdî li dijî gel tên bikaranîn. Zarokê gel ê ku ji doz û doza gel dûr hatî xistin. Zarokê gel ê ku li hemberî armancê dîrokî ê gel tê bikaranîn. Tu ji devê gel vedike dibên Kurdistan, tu devê PKK vedike dibê Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk. Ev zarokê gel e yanî ev Şivan Perwer behsa vê mesela hanê dike. Bi hêviya ku Tiştê ku min xwest ez bêjim zelal bigihêje civaka êzdî bi xwe mixate bin, Kurd ji we hez dikin, Kurd ji we hez dikin. Yanî em em wekî Kurd bav û kalê me tu bikolê ê ê ê ê ê pênca şeşa hefta daha wê koka we illa bigihêje êzdî. Illa ha wê bigihêje yanî bav û kalê me illa wê bigihêje. Ku ê ê kabê ê çenda êzdî ye. Yanî em we yanî xwe bi we dibînin. Ez ez bi xwe xwe bi êzdî yanî xwe bi êzdiya dibînim yanî. Lê ne êzdiyê wek Tariq Hemo. Ez xwe wek Tariq Hemo nabînim yanî. Û ev ê ê ê û ne wî êzdiyê ku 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 yanî trajediya êzdiya têx bike alav di destê PKK dê li hemberî rêxistinekî din evan kesê han kesek xwe bi wan nabînî yanî qisûrê negirin yanî bere kesek ne xerîb di di vê mesela hanê de. Ez xwe bi kî dibînim ev êzdiyê ku bi rastî kesayetiya xwe, nasnama xwe diparêze û heta dawiyê zê pêre bine. Bi mafê wî re. Mafê wî çarenûsê, mafê wî serxwebûnê, mafê wî xweseriyê. Lê xweseriyekî zelal û paqij û rasteqîne û û pak û temîz û bê pkk û bê pdk jî û bê ynk jî. Eger eger a dawî dawî bi serbixwe. Ez dixwazim xwe ji partiya serbixwe bikim, ez ji tevahiya partiya xwe serbixwe bikim. Ne ez êrîşî pkk bikim û ez hembêza pkk de bim û ez pera ez pkk fînanse bikim ragihandina pkk fînanse bikim bi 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 nizanim çi. Ev ne lazim. Ez bi hêvî me gotina me mebesta me nerîna me zelal bê guman bê mij û moran bigihêje hemû Êzdî, dilsozên Êzdî û bigihêje hunermend Şivan Perwer jî û bigihêje hemû. Kî biza ez vî bi kurdî paqij tiştek min bi kesî re tune ye. PKK yê ez rexne dikim. Ez rexne dikim. Bere biraderên PKK werin bersiva van rexna bi usûl, bi edeb, bi îhtîram, bi belge bersivê bidin. Ê ne heta niha tiştekî wilo tune ye. Heta niha bi dijûn û bi xebera, car carna jî xebera didim. Ez mirov im, ez bersivê didim. Ez jî însan me, tehmûla min tune yanî. Yek were bi dev bavêje namûsa min, bavêje kerameta min, yanî ji min bê ez ez ne mesîh im, ez ne melaîket im, ez ê jî lê lê vegerînim yanî. Û min li çend kesan vegerandî, xwe nas dikin. Dê baş e, di nava xêr û xweşiyê de bimînin. Silav û rêz.